Belê temaşevan hêja her li ser vê mijarê niha Mihemed Xêre Bengo endamê desteya siyasî yê Partiya Yekîtî Kurd li Sûriyê her wiha endamê berê yê Îtîlafê li gel min ê dema te baş be. Dem baş. Mamoste ji ber çi diplomasiyên Emerîkî di vê demê de bi taybetî daxwaz dikin ku Emerîkayê armanca rejîma Esed bikin? Bibore deng xweşik nayê min. Mamoste ez ê pirsa xwe ji te re dubare bikim. Ji ber çi diplomasiyên Emerîkî bi taybetî di vê demê de daxwaz ji Emerîkayê dikin ku armanca rejîma Esed bikin? Belê gelek spas silav ji wan temaşevanê Arkê re. Baweriya min de gerek ev tiştaya gelkî dereng hatiye. Gerek ji zû de ev tiştaya çêbûbaya û diplomasiyê Emerîkî gerek zû de ev daxwazaya kiribana. Di baweriya min de gelek diplomasiyê Emerîkî û gelek siyasetmedarê Emerîkî gihane wê baweriyê ku ev şerê ku tê kirin îro di hundirê Sûriyeyê de, şerê terorê terorê tendrew dikin, komên çete û komên tendrew dikin, bi dawî nayê û çareserî nayê heger ku şerê rejîma Esed neyê kirin. Ji ber gelek ji wan gihane vê baweriyê lê mixabin bawerî gelekî dereng e, gerek ji zû de ev tişta kiribana û ji zû de êrîş kiribana û ji zû de beşdar bibana di di rûxandina rejîma Be'es de a ku ew bingeha terorê ye û bingeha alîkarê xurt ji DAIŞ'ê re û ji komê çete re. Mamoste, di nerîna te de eger heye ku ew e belgename helwêsta Koşka Spî biguhere ta ku destwerdana leşkerî di Sûriyê de bikin li dijî rejîma Esed. Destêwerdana leşkerî dijî rejîma Esed di baweriya min de yanî destêwerdan ji berî ana de çêbûye yanî ti ti dewlet nemaye ti welat nemaye ku destêwerdan nekiriye di hundirê di hundirê Sûriyê de. Ev kesê hinekî ji opozisyonê ku ku bi di bin behanenê Pûtîn. Mamoste ew destwerdan ne li dijî Esed e. Ew destwerdana ku tu behsê dike. Belê. Bes ez dibêjim ev kesê opozisyonê ge hetanî ana bi bahane ne dibêjin ino em naxwazin kes destêwerdanê di hundirê vî welatî bike. Di baweriya min de bahane ne pûç in. Berê destêwerdan Îranê bi ringekî eşkere li li kêleka Esed îro şerê şerê opozisyonê dike û her wiha Hizbullah û gelek komên din hene ê em em navê wan belkî em nizanibin. Lê îro gavek ew jî destêwerdanê bikin li hin li kêleka miletê Sûrî bisekinin baweriya min de gavek gelkî baş e û gavek gelkî dereng wek min berî anaka got gerek ji zû de ev tiştaya çêbûbaya. Baş e mamoste tu helwêsta Rûsyayê tu çawa dixwîne? Bê taybetî dema ku dibêje ku têkbirina Esed wê rewşa Rojhilata Navîn bi xwe re wê têk bibe. Gelo ew yek nayê wekû gefeke ne rasterast ji aliyê Rûsyayê ve? Rûsyayê ji roja pêşî de li kêleka rejîma Esed rawestiyayê û ew di baweriya wan de ew yanî ew cebha ew eniya ku ew temsîl dikin, ew nûneritiya wê dikin û serkirêşiya wê dikin, heger ew û Îranê û rejîma Esedê û ev ev kesananê têkçûna her yekî ji wan di baweriya wan de ew di li gor baweriya wan têkçûna cebha herî baş e di di dinyayê de. Lê di baweriya min de tiştekî gelkî xerab e, xwezî berî ana ev tişta çêbibaya û ev destêwerdan çêbibaya û ev eniya hanê şikestiba hemberî ev eniyê din. Ku miletê Sûrî ji vê kuştinê û ji vê xwînê xelas bibaya. Belê, gelek spas ji bo mamoste Mihemed Xêre Bengo, endamê Desteya Siyasî yê Partiya Yekîtî Kurd li Sûriyê her wiha endamê berê yê Îtîlafê tu li gel me bû gelek spas.